هلی اف پروساکو دست پیکریه هفدیتنا شاندا دم پارتی لگل ریبری پکک عبدالله öcalan او پروسین کو پشتی ویه که هاتنا هر وها کار ودانه نویجیم ام de لگل پارلمانتری بری HDP Hasan Güneş Diyarbakır بگرندست سلاو بوده که حسن که حسن نوها yani تیگوتن کو فرماتا وی جاری یا çareserkirina pirsa kurd yani ji formatên hevdîtinên berê cudatir e ji proseyên berê cudatir e ti çawa dibîne kekê Hesan? Silav û ji gelê me re ji were kerem kekek Hesan. Niha rastî rast e rewşek nû heye ya berê rewşa we ya navnete û ya welat de hinekî cuda bû. Niha rewşa em tê de rastî jî alî aborî de, alî hilaqî de, alî siyasî de, alî tekiliyên der û dorê re ji hêla hikûmeta AKP û dewletê de û civakê de rewşeke aloziyeke yanî wekî dît bêje qeyraneke gelek giran Tirkiyeyê yek ya didwê ev projaya rojhilata navîn ya sala notî vir ve dest pê kirî niha giha radeyekê dîn. Mesela bên ewil Iraqê dest pê kir pişt re işte çend dewletên dî xiste nava xwe wekî Libya, wekî Misir ew dewletên Afrika jî hinekî guhortî têde çêkirin. Yani me dizanî wê rêz bê Sûriye û pişt re İran wê bikeve nav vê heta Tirkiye jî wê bandorekê mezin bi awayekî bibîne. Çunku ew sermaya Rojava pêşkêşî dikin pêşkêşiya wê Fransa û İngiltere û Amerîka û İsraîl û gelek dewletên dî Almanya dikin. Naxwazin ew netew dewletên rojhilata navîn de yê ser xîmê netew yanî yek netew hatiye avakirin di vê demê de ji dervê siyaseta wan bimênin ser lingan. Mesela dixwazin ku rojhilata navîn de çi dewleta hebe yan stûyê xweş siyaseta wan re biçemênin û bikevin xeta wan yan jî bên guhortin û bêxin nav qeyranê de. Çunku çend armancên esasî hene. Yek ewlikariya İsraîl esas e ji bo wan. Em dizanin İran bû, Iraq bû, Sûriye bî pêşî de mesela Tirkiye hem endamê NATO'ye ye lê neş Iraqê re alîkariya wan kir. Ne zamanê Daişê rastî alîkariya wan kir. Vê dimahiyê mesela Ukrayna şer çêbûye dîsa di alî dileyze. Yani ev mesela Sûrî jî aynê tişt kir. Ev hesabê NATO'yê nayê, Amerîka nayê, İsraîl nayê. Ji bo vê mesela niha hem dewletên xelîcên Ereban evên sine ew siyaseta dewleta Tirkiye û Osmanlı ji xwe re baş nabînin. Ya divê İsraîl keke Hesan dixwazim wê pirsê bikim. Yani niha li Tirkiye baweriyek çêbûye ku tifaqek li gel Kurdan bê avakirin ji ber ku temaşeke yani Devlet Bahçeli Recep Tayyip Erdoğan her wiha Abdullah Öcalan jî gotin Türk bê Kurd nabê, Kurd bê Türk nabê ji hev du nava qetin divê Tirkiye di rewşa Kurdan de pêngavên nû bavêje. Yani Türk li hevpeymaniyekê li gel Kurdan digerin yan jî dixwazin çekdanîna PKK vê proseyê rê de bibin. Ti çawa fikir dikê Birêz Özgüneş? Yani niha me behsa rewşa rojhilata navîn kir. Yani dewleta Tirkiye biborin dengê we nayê nizam dengê te tê kekê Hesan keremke em guhdarî dikin fermo kek Hesan. Niha dengê we xweş hat niha dewleta Tirk yani rastî jî di projeyên wên esasî hene. Yek dixwaze
حتی دماهی کردان مافی بچوک گلک هندک اقنا بکت آنجی یک جا تونه بکه مثلا پروژه وان یا میثاقی ملی هر پاشگوه وان ده بنی عقل واده جه خوده یعنی یک دویژه پروژه ما که او ام کردان tüne bakın. Yani sağlana servis sekinin ama encam ne girtin. Linaha dibêjin rewşa laşurata navîn û mesela Kurdan gaye merheleyekî nû yani biye navnetewî berê herêmî biyo an Türkiye'de bî niha biye navnetewî. Dizanin vê projê de wê dest bavêjîn İranê jî û ser mesela Kıbrısê hinekî dixwazin Türkiye jî bikêşin derekê yani Türkiye ji bo wê istihbarata wî dizane pêşeroj bo gelê Kurd niha bi awayekî erînî diçe ji ber rewşa rojhilata navîn. Avêca du proje hazir kirine yani tişte em fêm kî yek eger bikarin rojava tune bikin tune bike. Bi hêza mesela aniya xwe aniya ew artêşa azad nizam çi tişte ya Sûriye dibêjînê û Kurdê Tirkiye jî ji xwe dibêjin me mesela hema qedan diye û me mafê radyo daya wan û me hinek mafên sivik dane wat dikare stranê xwe bêjî xelas bûye. Mesela Kurd tîne. Yani yek ev e bi hesanî bi erzanî me îxna bikin ev e. Ya didwê dibêjin eger ev hêza navnetewî û İsraîl daxil dest avêtî rojhilata navîn eger mesela İranê jî wekî Sûrî wekî Iraqê lê bikin bi vêtnevêt ve mesela Kıbrıs'da hani meseleyên dî de dosyaya wa giran e ya alî Sûcde hikûmeta AKP MHP wê sirabê me jî. Wê demê Amerika, İngiltere, Fransa û niza Almanya ew dewletên paş wan de wê mesela Kurdan bê daxwaza me wekî xwe çê bikine. Mesela ji van her du tiştane re xwe amade kiribîn. Ve ji wextê vê dimahiyê dewletên Ewropa evên mesela müdahale kirîn berî xwedanê nêzîkbûna we ya Kurdan ne taktîkî ye hinek stratejîk e ji wê gelê tirsan ha dewleta Tirkçe dibêje Kekê Hesen nuha hevdîtin hevdîtin li gel Abdullah Öcalan. Abdullah Öcalan heft xal gotine. Proseyek ya hevdîtinê di navbêna dewleta Tirkiye û Abdullah Öcalan de ya gohatî birê ve birin heye. Yani Abdullah Öcalan di van projeyan de cihê wî çi ye ya Tirkan çi ye gelo ev proseya ku niha rêve dibin tenê ji bo çekdanîna PKK'ye yan jî bi rastî yani li gel Kurdan ittifaqekî nû ye. Ger di wê çerçeveyê de tijmire bigire Kekê Hesen. Rastî gotinê wê dimahiyê min fêm nekir. Kekê Hesen min dîtina te li ser yê dimahiyê min fêm nekir. Niha ev heye. Hikûmeta AKP û MHP salan e nijadperestiyek, şovenîzmek nav civaka xwe de ava kiriye. Yani em ê tune bikin û em timafa nadîn û ştê wek nav neynûke tundrawin em ware narûnîne nizam çine falan filan. Yani gelê xwe wesa îxna kirine dibêjin me tune kiriye. Ve ji ew çi dikine gotina xwe ya herî bilind dibêje. Bila bê çeka deynin û bên xwe teslîmê dadgeriyên me bikin û dada bimênî hêviya dada me kawê çi biryarê ji ware bibire. Ev gotinek yani gotinek şaş ya û ti encama xwe jî nagire. Yani kes bi vê gotinê ne îxna dibe ne rewşa Tirkiye'de û ne ya rojhilata navîn de û ev asta gelê Kurd hatiye bi va tiştane îxna nabe. Ev ji bo çi ji bo hevalbendê xwe îxna bikine. Bêjin mesela wê çeka deynin û wê bên teslim bibin û her şey diqede ji xwe. Pekî yani mesela Kurd wê pisyarê ji xwe bike bêje gelo ma ev çel sal ev tekoşîna hatî dayîn ji va çi hatiye dayîn.
ev gotinik valaya. Yani naha ve çi bikin mesela xalin Brezo Calanji diyar kiri heft xalanda ve mesela bila civak be ikna kirin, bila parti ben ikna kirin, bila sazi u resipi u ronak bir hemi civaka Kurd ya Türk be ikna kirin ya dve parlamentoya da parti ben ikna kirin u parlamentoya da gav be avetin. Yani gav ve ne tenej bu mesela an Brezo Calan bexin malekede hef bikin an bejim mafi ve ehevi bedene o serve reji herkes bir çaka xwa teslim ki. Mesela ne? Mesela Kürt ne evqas biçuke. Mesela Kürt heye, Türkiye heye, Rojava heye. Naha mesela esas müftavi Ahmedid bejin kilidavi. Kililavi naha ser Rojava'ya. Statya Rojava ve çelebi. Ya başvuruş xwe heye mesela ve tekliye başvura çibe. Sabahi İran bikevin nave qayrane dezba ve jine lüvede Kürt ve çelebine. Yani naha gele Kürt ve beji Türk hükümete AKP. Dibe seri de hon her çarparçı Kürdistan'ı yekser gele Kürdre şrast dostaniye bikin. Deş hilanu tünekirne u zextu zore bertin. Gele Kürd ve saate peve be statun dikarib biji statut çe nebe tip proje reve naçe. Şer reve diçe net meclise de reve diçe. Yani bu ve ev gotine valana edbejin bila be nizam ho bila bike ve Türk cana bejin ya Arabi bexim peşiye hespide. Ev çe nabe. Yani Dimahiye de PKK ve çi beje an Brezo Cala ve çi beje em ji ber de nikare beje wila ve beje ew ê gotina xwe beje li ser navê siyaseta me ya vekirî ez rehet karim beje mesela Kürt çê nebe li hemî parçan mesele ta wê hel nabe. Gelek spas bote Brez Hasan Özgüneş parlamenter beriye HDP Diyarbakır'ı ile geldi.